Ev simvola faraxavar e. Simvol kîjan wekî tevdî nêziya û miletê êzîdî qed girêdayînî ne. Lê helbet ve gelek cara nihaka dîtiya wekî malê êziya da şikil dîmenê vî simvolî hene yan zêde ez bêjim gelek cara nexşê zêr çê dikin û stî xava êzî medarda dikin yan gelek ciya jî heykelê vî simvolî hatiye danîne. Çi simvole û bona çi ketiye di nava dîn êziya da. Em xêret nayê dikin ser televîzyona laliş helbet bona wî pirsî jî em ê îro xever din ser programa tunekirina mafê êziya. Beşên tunekirina mafê êziya gelek e asîmîlasyaya êziya berdewam e em jî çalaliş tîvî hewl didin wekî ber wî asîmîlasyayê bisekinin û ew asîmîlasya zêde û zêde lezne ve ser miletê êzîdî. Em bêjin ku ev simvol behsa çi me destpêkê da kir simvola dînê zerdeşta ye. Helbet pirsgirêka êziya û zerdeşta gelekî kûr e û behsa çi jî gelek cara ser televîzyona laliş hatiye kirin lê tê jî hetanê roja îro hene mêrev ku wekî şikê dane û ev simvolanana kartînin wek simvolê dînê êziya da. Destpêkê da em bêjin ku dînê êziya da simvolên bi wî rengî tune ne, zêde em bêjin ku ev simvola faraxavar simvola dînê zerdeşta ye, maniya çi jî gelekî kûr e helbet zerdeşt xaxa jî gelek cara behsa wî yekî dikin û şirovekirina wî jî taybet heye. Temaşekin şirovekirina vî simvolî piştrajî em ê axaftina xwe berdewam bikin. یک فرد با تجربه از یک فرد با تجربه Ev sembola faraxavar e ku pêk tê ji çend dîmena. Meriye ku pê destê xwe yê rastê nîşan dike yekxwedê. Destê çepê da gilovere girtiye, kîjan nîşana dostaniyê ye. Perê faraxavar ji sê asta pêk tên, kîjan şirove dibe fikirê baş, gotinê baş û kirinê baş. Gilovera dida nîşana wê yekê ye ku em çi bikin kirê me dîsa dizvirin ber bi me. û jêra sembolê jî divînin dîsa ast, kîjan eyan dikin fikirê xirab, xeberê xirab û kirinê xirab. Ev her sembol jî nîşan dikin kirê baş û xirab. Bel temaşanên hêja ve xaxa şirovekirina vî simvolî cem dînê zerdeşta dihît, dît ruhaniya dînê zerdeşta yanî şirovet ke ev çi simvolê ça tevî dînê wan girêda ye. Nihaka em binerin gelo ruhaniya me şêrdariya ruhaniya êziya ya bilind ji lalişa nûranî xulixçê ber lalişê çi dibêjin bona vî simvolî. Pirseke jî heye ji bo wê nîşanê ez derdiyar bikim. Hinek dibêjin ewa nîşana êziya ye. Te çi bêjî cem ve nîşana heye. Ez nîşanê cemaatê jî bikim ew ê nîşanê. زرادشت مرز و احترام بو هر دیانتکی و هر قبیلکی و هر ملتکی هر ملتکی جی نشانه خو هیا اگر نشانه زرادشتی بکنه نشانه خو یعنی ام اوا دیانت مد وقت زرادشتی دیار لا ام كفنتري زردشتي مقطيايا رزو وقدري ام دينا جوامر زردشتي جي ديانتك وازدياتي ديانتك وانجي نشانه خوها ماجي نشانه خوها نشانه ما اف نوره اف طاوه شهر نشانه كي خلقي جي مصطرا ما هي فيها باج بزانبن نشانه ما مصطرا شهر نشانه كي وما نكو ام خود شترش خلقي كينم وام خلقیش تینینا جوامر اوجی دین زرادشتی قناعت خوب زرادشتی تینن بیرو باویا خوب تینن هر کس بیرو باویا خوب ریکا خوب دیانت خوب تینن اوجی سنبولا کوانا یا زرادشتی بخود چیکرین هر دیانت کی بخود سنبولا چیکریا لی سنبولا محیا هر مازن طاو او نشانه جمع ورتنه مال نگمانینا ولات ما اف نشانه زردشتینینا باش شغل ما بگالینه جواميرا بله مدید وکی روحانیه زردشت شروعات کن سیمبول معنی سیمبول دینوان دا اساجی مدید وکی روحانیه مد وجه که اف سیمبول قد کرداینی نه تویزیه و زیده اف سیمبول لالشه داتنه یعنی دود پرسن که هم بری هون دین زردشت شروعات که علمی نشاند که چه وکی سیمبولوانه و روحانیه میجی شروعات که و نشاند که وکی قد سیمبولا میساتنه نه لینه نیری آقاس پرس بیشون وکی حتانی نهاکا لارمنستان لسوریه و گلک جیا حتانی شنگال جی
Tişt tene avakırın heykel u forma ziyaret ku tene navkırın yani ziyaret Servan tişta dîsa ev simvolana tene danine û zêde jî şiklê serdeşt pêxember tê danîne. Yani ev jî gemasiye berçe gerekên bisekinin basa çime gelek cara kirbû lê hatanî rojeyro mixabin ev simvolana hatine xay kirin. Em niha bizvirin ser wî pirsî gelo ça ev simbol ketine di nava miletê êzidî de. Me destpêkê da jî wisa jî bername xay derbas bûyî de jî bas kirbû wekî hene qewat ke berxa Plan danîne wekî asîmîlasyaya miletê êzidî zû pêş de bibin yan jî çem nav dikin fermana spî serêzdiya tînin. û yek ji wan qewata hilbetê Partiya Karkerên Kurdistanê ye kîjan jî ev sîmbol zêde û zêde daxevatê di nav êzdiya de. Em zêde bêjin wekî dixênî wî yekî ku di malê êzdiya da ser dîwara şikil û wek nexşê zêrîn ku têne ava kirin wisa jî em dibînin wekî ev sîmvolana kartên Di wan qewata de kîjan wekî ji aliyê Partiya Karkerên Kurdistanê hatine ava kirin yani xeberdan diçe bona qewatên leşkerî. Em bêjin ku piştî sala 2014 kengî ferman hate serî miletê êzidî pey wî yekê ra qewatên tevgirêdayê Partiya Karkerên Kurdistan rola xemezin kirin li Şingalê de û hîngê destpêkirî hatanê roja îro tevgerekî çêbû qewatên êzdiya çêbûn kîjan hatine navkirin, kîjan hate navkirin yekîniya berxwedana Şengalê yebişe. Em bêjin ku kengê em temaşayê dikin beyreq yan ala yebişe û ra dibînin dîsa ev simvolîka. Xênî wî yekî sa jî herkê em bala xwe bidin ew avayên ku li Şingalê têne ava kirin ji aliyê wan qewata hemûciya kartê ev simvolana. Ew bona çi tê kar kirin wekî cemaetê keve nava şaşiyê de wekî dînê êzdiya bêguhastin here ber bi zeredeştiyê. Yani asîmîlasya zêde û zêde lez dixin. Em bêjin gelek cara me behsa vî yekî kiribû behsa zerdeştiya û êzdiya behsa Partiya Karkerên Kurdistanê û êzdiya wekî ev qewat dixwaze êzdiya asîmîle bike wekî bizvirin ser dînê xayî kev çawa wana dibêjin wekî bibine xayê mîratekî mezin kîjan wekî êzîdî di nava qurna de qazanj kirine ser erdê Iraqê yani ser erdê me êzdiyayê kevnar û hetanê roja îro Şengal wek şada wî yekî ku dibe hemasa dikeve nava lîstikên partiya bona xastina wan hemû ye ew e ku dîrok û nasnama êzdiya hildin xara. û kengê em dibînin ku sîmvolê ha kartê kirin û zêde tê nîşan kirin yani hergê ser defterekî bê neşir kirin, hergê ser beyreqekî bê bilind kirin, hergê ser dîwarekî bê çêkirin nihaka em dikarin bêjin ku ew hemû şaşî ye. Lê bawer bikin wekî 100 sal 200 sal 300 sal şûn de ew dive dîrok. û nislê ku peymetên dikarin ser wan gotina û ser wan dîmena şikila bisekinin û bêjin rastî jî binêrin ku êzîdî zerdeşt bûne hergê ser beyreqekî yan alekî qewata êzdiya sîmvolê zerdeşt de heye. Yan êzîdî zerdeştin wekî heykelê zerdeşta li Ermenistanê gundê Şamîranê heye yan Qamişlê yan Qamişlê Sûriyeyê yan Efrînê hene. Hinî ev hemû tişt tê wî maniyê ku ew qewatana gavê xwe davêjin berî çend sal pêş de. Em hergê difikirin ku îro ser me ev xlîstik tê nekirin ev problem berme disekinin ew qewatana difikirin ku 100 sal 5 sal 200 sal şûn de çawa dînê êzdiya û miletê êzîdî betal kirin. Bo nawra çi lazim e? Bo nawra lazim e ku em miqatî xabin ku bizanbin wekî ev sîmvol jî tevî êzdiya girêdayînî ne ev jî planeke ku ber êzdiya dimaşe û bo nawra gerekî em miqatî xabin ya serekê em miqatî dînê xabin ew din kîjan wekî cînarê me dixwazin ji me hildin betal kin û bigoysin. Bimînin xêr û xaşiyê da heta nîcarekî mayîn pê mijarekî nû.